Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam û dustûra ku Allah Teala şiyandiye ji me re, em gihane sûretê Dûxan ayeta 40 Heta xilaseka sûret ayeta 59. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê wiha kerem dike, Inne yewmel feslî mîqatuhum ecmeîn. Muheqeq roja feslê yanî roja jevveqetandina navbera mexlûqata ku Allah Teala ebdê xwe jev diveqetênê ê mu'minê bawermend dişênê cennetê û yê kafirê zalimê mucrimê fasiq dişênê cehennemê. Mu'mina dişênê cennetê û kafira dişênê cehennemê wa jev fesl dike. Navekî qiyametê yewmul fesl yanî roja jevveqetandinê. Li wê dirê mu'min û kafir wê ji hev wene veqetandin. Mu'min wê hene cennetê, kafir wê hene cehennemê. Haydî roja feslê yanî ew roja ku Allah Teala ebdê xwe ji hev diveqetênê roja qiyametê, mîqatuhum ecmeîn. Mîqat yanî roja ku Xwedê Teala ji wan re soz daye ku gotiye ez ê ezab bidime va kafira. Yewma wê roja ku la yugnî mewlen en mewlen şey'en ku ti dostek ti menfîetekê nadê ti yekî. Kes nikare ezab ser kesî bidê alîkî, ne aqreba kanî ji hev re bikin, ne hevaltî, dostanî. Yanî ti dost, ti aqreba, ti xweyî, ti heval, ti hogir nikarin menfîetekê lev bikin, yanî got vê em ê vî ezabî ji hev bidin alî, wela hum yunsarûn û alîkariya wa jî nayê kirin, men'a wa ji vî ezabî nayê kirin. Îlla men rehîmallah, îlla yê ku Allah Teala rehma xwe lê kiribê, yanî ê bawermend, ewane hinek wê jev re şefaetê bikin. Mesela Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam û ew pêxemberê din û melaîket û şehîd, ewane wê jev re şefaetê bikin. Allah Teala wê destûra şefaetê ji wan re bidê, ewane wê şefaetê jev re bikin, Allah Teala wê wa bidê hineka bidê xatirê hineka. Naxwe kes nikare şefaetê ji kesî re bike, kes nikare menfîetekê ji kesî re bide kesî, îlla yê ku Xwedê Teala rehma xwe lê kiribe yanî qenciya wî xwestibe yanî iznê bidiyê da. Innehu huwel ezîzur rehîm, Allah Teala yê ezîz a yanî di milkê xwe de jî serdest a, kes nikare xelebetiyê lê bike û er rehîm û ji mumina re ji bawermenda re ehlê rehmê ya rehmê dike. İnne şecerete zeqûmî muheqeq dara ziqûmê dara herî pîs a tehla li cehenemê de ha ew dara ziqûmê taamul esîm xwarina gunehkara ye weke Ebû Cehil û hevalê wî ê xwediyê gunehê mezin yanî ê ku şirîk ji Allah re çêkirina yanî qanûnê Allah Teala qebûl nekirina û qanûnê xwe kirine şûna qanûnê Allah Teala de û qanûnê beşerî kirine hakim. Ha xwa dara zeqûmê xwarina wa ya. Kelmuhlî eynî weke wê zeyta kelandî weke zeyta ku bikelênê bikelênê ku te'lî fil te'lî fil butûn û di zikê wa de bikelê bifûrê. Ke xelyil hemîm weke kelandina ava germ. Yanî wilqasî herareta wê, germa wê dijwar e. Ji zebaniyê cehenemê re tê gotin xuzûhû. Ev ê gunehkar, ev ê kafirê muşrik wek Ebû Cehil û yê weke wan e heta qiyametê yê weke wan e hene. Xwe Teala dibê wa bigirin. Fe'tilûhû wî bi nexweşkeyî bavêjin îla sewa'il cehîm wî bigirin û wî bavêjina nîvê cehennemê de. Xuzûhû fe'tilûhû îla sewa'il cehîm Sima pey re sub û birjênin fewqe ra'sîhî ji ser serê wî re min ezabil hemîm ezabê wê ava kelandî Bi ser de birjênin. Yusabbu min fewqe ru'usihim el-hemîm, Bi ser serê wan de ava kelandî tê rijandin. Zuq inneke entel ezîzul kerîm, Ji wan re tê gotin de zewq bike, de tehm bike vî agirê cehenemê, di dinyayê de tî ezîz bûyî newlo? Di dinyayê de te qedr û qîmet O te digot ez qiral im, ez serok im, ez mezin im, ez padîşah im, ez sultan im, ez beg im, ez axa me, nizam filan kes im, bêhvan kes im. De heydê, te bi çavekî mezin di dinyayê de li xwe dimêzan, de bixwe, tê ezîz û kerîm bûyî ne wilo? Yanî wilo te ji xwe re digot. Te bi wî çavî li xwe dimêzan. Însana bi wî çavî li te dimêzan, de êdî bixwe. Inne haza ma kuntum bî temterûn. Ha ev ezab, ezabê gowine tê de di şek û şibhê de bûn. Ev ezab, ezabê gowine tê de a di şek û şibhê de bûn û ev ezab we qebûl nedikir. Şibha we tê de hebû. Deydî bixwin. De însanê kafir a di vî halî de ne. Yê zalimê muşrik ku şirîk ji Allah re çêkirine qanûna wî, kîtaba wî, Qur'ana wî qebûl nekirine ew di vî halî de ne, di cehenemê de ne, ava kelandî bi ser serê wan de tê rijandin. Kaydî însanê mutteqî, ehlê teqwayê çilo ne? Înca Allah Teala wê jî ji me re dibêje. Dibê innel mutteqîne fî meqamin emînin. Însanê mutteqîn a di meqamekî ewleyiyê de ne. Yanî tirs, ezab, cehennem ji wan re nîne. A ji wî tirsê di ewle ne. Ew çi ye ew meqamê bi emniyet? Ew meqamê bi ewle û emniyet tê de heye, fî cennatin, a di nava bax û baxça de ne, we uyûnin, û a di nava kehniya de ne. Di cennetê de bax û baxça û kehnî hene. Yelbesûne li xwe dikin, min sundûsin we stebreqin, cilê sundûs û cilê îstebreq li xwe dikin, yanî hevrîşim. Hevrîşmê tenik û hevrîşmê stûr. Cilê wan cilê hevrîşim, bi tirkî dibê îpek. Ew qumaşê hevrîşim ana di dinyayê de di dinyayê de zilamê misliman heram e ku cilê hevrîşim li xwe bike. Pîreka misliman karê cilê kirasê kalê kirasê hevrîşim li xwe bike. Lê zilam nikare hevrîşim li xwe bike. Zêr jî eynî wilo ye. Ji zilama re zêr heram a, lê ji pîreka re helal a. Îdî roja qiyametê di cennetê de Allah Teala wê cilê hevrîşim wê li mislimana bike li bawermenda. Û kezalîke erê naxwe cilê hevrîşim ê stûr û yê tenik li xwe dikin û muteqabilîn wilo pêşberî hev in. Yanî di cennetê de Di cenetê de her tim berê wan li hev a, pişta wan nakeve hev. Pişta wan nakeve hev. Her tim a di cenetê de ehlê cenetê berê wan li hev a. Ti carî pişta wan nakeve hev. Ti carî pişta wan nakeve hev. Kezalîke eynî wilo we zewwecnahum bi hûrin în. Em wa dizewicênin bi hûril eyna. Em ê wana bi hûril eyna ve zewicênin. Hûril eyn ewan pîrekê cenetê got çavê wa. Reşkayiya çavê wa tam reş a û spîtayiya çavê wa tam spî ya. Em ê bi hinek pîrekê wilo re em ê wa zewicênin. Wilo çavê wa fereh a çav mezin in. Çavê wa mezin û spî ne. Pîrek ne wilo spî û çavê wa mezin. Yud'ewne fîha bi kulli fakihetin. Yed'ûne fîha bi kulli fakihetin aminîn. Ji xwe re daxwaz dikin di cennetê de bi her fêkî û di emniyetê de ne. Yanî ew fêkî ti carî xilasbûnî nîna, qutbûn nîna. Yanî natirsin bê wela fêkiyê me wê xilas bibê, wê qut bibê, na. Yanî dixwazin her texlîtê fêkiya û dilê wan jî rehet e, di emniyetê de ne. Yanî zanin ku ev fêkî ti carî ji wan qut nabin. Û ev mutteqî, ev ehlê teqwayê ê ku di cennetê de van nîmeta dibînin, Kîn in mutteqî? Mutteqî kîn in? Ê ku di dinyayê de teqwayî kiribin. Teqwa çi ye? Tiştê ku Allah Teala gotî bike bike, ê ku gotî neke neke. Ha vanê wilo, La yezuqûne fîhel mewte. Di dinyayê yanî di di cennetê de mirinê tehm nakin. Îllel mewtetel ûla, ji xênî wê mirina ewila ku di dinyayê de tehm kiribûn, ji wê mirinê pêştir mirinê nema tehm dikin. Yanî di cennetê de mirin nîne. Wa weqahum ezabel cehîm û Allah Teala wa ji ezabê cehenemê wa diparêzê. Fezlen mîn Rabbîke ev qencîke ji cem Rabbê te, ev daineka, keremeke mezin a ji cem Rabbê te. Zalike huwel fewzul ezîm ha kar û qezenca mezin, serfiraziya mezin ha ev a. Ya Muhammed fe innema yessernâhu bilîsanîke Me ev Qur'ana ha me hesanî kiriye bi zimanê te, yanî bi loxetê te got, zimanê te got jê fêhm bikê. Leallehum yetezekkerûn, hêvî heye ku avana ji xwe re ev ders û îbreta jê bigirin. Leallehum yetezekkerûn, hêvî heye ku avana ji xwe re ders û îbreta jê bigirin. Ferteqîb, ya Muhammed tu li benda wa ba, li benda hilaka wa ba. Innehum murteqîbûn, ew kafir jî li benda hilaka te ne. Yanî çavê kafira jî li hêviyê ye ku tiştek bela ke kurê serê te. Tu jî li benda wa ba heta ku êdî ez bela bi ser wa de bişênim. Ev ayeta di zemanê Mekkeyê de nazil bûye. Beriya ku Allah Teala cîhadê emir bike, ferz bike. Yanî hê li Mekkeyê çiqa pêxemberê me û eshabiyê xwe di bin îşkenceyê de jî bûn, îşkence jî li wan dihate kirin, zulm û tadayî jî li wan dihate kirin, Allah Teala digot ya Muhammed sebir bikin, sebir bikin ka heta bêhna ferz. Heta ku ez emrê we bikim cîhadê. Got li benda wa ba ka heta ku Ez emir bikim bi cîhadê ku êdî hûn ware herbê bikin. Êdî di dewra Medînê de Allah Teala emrê cîhadê kir. Heta di Mekkeyê 13 salê ewilê Mekkeyê Xwe Teala destûra pêxember neda ku bi kafira re cîhadê bike. Çiqa îşkence dixwarin jî Allah Teala digot ya Muhammed got sebir bike, sebir bike, sebir bike. Êdî di dewra Medînê de Allah Teala got ya Muhammed got êdî Tu jî ware herbê bike. Ayeta cîhadê nazil bû û êdî di herba ewila ku çêbû navbera mislimanan û kafira de muşrikên Mekkeyê li Bedrê, herba Bedrê qewimî. Li wê dirê 70 heb ji wan giregir û pêşîvan û serokê va kafira li Bedrê, li herba Bedrê de hatine kuştin. Tu li bendê ba, ew jî li benda te ne. Belê gelê temaşevanan sûretê Dûxan li vê dirê bi dawî bû. Înşallah em gihane sûretê Casiya. Ev jî di derseke dî de înşallah em ê bêjin. Gelê temaşevanan em ê di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru de'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbê Alemê ye.